Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li vê derê bi min re amade ye. Herwiha di rêya Skypeê ji Qamişlo ya Sanas Mihemed Ebdê dê li gel me be. Hûn her du bi xêr hatin. Doktor Kawa ez ê ji cem te dest pê bikim. Pêşhatayên dawî hûn çawa dibînin? Çima şer nehate rawestandin tevî ku ewqas rêkeftin hatin îmzekirin? Êvar baş. Berî her tiştî me selametê ji ehlê xwe dixwazin û û em bi hêvî ne ev şer raweste. Êdî xel penaber nebin, erdê xwe bernedin, xelk li şûna xwe bimînin. Ev agirbest em bi hêvî ne berdewamî tê de hebe. Her ewha jî ême hêvîdar in ku miletê me erdê xwe bernede heger ku metirsî ser jiyana wan nebe. Yanî bi rastî wek ku tê xuyanîkirin li rewşa îro de yanî ew menatiqê ku Tirk pêwîst bûn li gor îtîfaqa Amerîkî Tirkî erd bigirin girtin. Ew mentiqa xwe giştik dagîr kirine yanî îhtîlal kirine. Lê ew grûpê ku bi cêşa Tirkî re daketine, cêş li wetenê Sûrî yan leşkerê niştimanî Sûrî ku ewana bêtirî wan xelkê mentiqê ne. Xelkê mentiqê ew ê ku berî çar sal û pênc salan ji mentiqê baz dabûn, ji ber rejîmê baz dabûn û Bi ser bi DAIŞ ve bûn, ser bi Cebhet Nusra ve bûn. Şer di orta wan û PYD çêbû, orta wan û YPG çêbûbû. Yanî ewanê ku reviyan Tirkî, Tirkî îdî wan bi kar anî, wan xiste grûpê leşkerî û bi xwe re daxistin Sûriye. Îro ew grûpana metirsiyekî gelekî mezin li ser xelkê deverê çêdikin. Yanî hem wek tolehildanekê dixwazin bikin. Duwem, yanî dixwazin ew ê mantiqê bixine bin destê xwe de. Yanî eva ne bi leşkerê Tirk re hatine, evana li halê xwe tên, li halê xwe xelkê mantiqê ne, mantiqê baş nas dikin yanî. Yanî doktor ev tê wateyê ku Tirkiye êdî nema kontrola xwe li ser grûpên çekdar dike. Eger Tevî te amaje pê kir te got em bêjin zeviya ku Tirkiye dixwaze desteser kir, kontrol kir. Lê grûpên çekdar berdewam in di. Grûpê çekdar bi rastî jî bê kontrol in, ew yek aliyê din ê jî yanî Tirk bi xwe mecalê dide wan ku van ewan bikin ber ku hedefa her duya jî hedefa Tirkî jî û hedefa van grûpê çekdar û ku bi cêşa Tirkî re daketine xelkê derbeder bike. Erd vala bike, erd çol bike, xelkê tehcîr, Kurdan tehcîr bike. Kurdan di mintiqê de nehêle ji bo ku ew penaberê Ereb bînin têxin wê mintiqê. Yanî Erdogan bi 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 wadihî got ku wela ev erdana ji bo Kurdan nabin. Yanî bê me Ereba têxin van erdan. Hedef giş ew e û Kurdan li ser erdê nehêlin û em dibînin weke seretanê. Yanî hêdî hêdî Piştî ew mantiqa girtin mantiqê fire dikin. Ev jî li dervî hemû îtîfaqata ye bi rastî. Ev grûpên çekdar wê heta ku derê werin doktor? Walla ew grûpê çekdar re heye yan wê heta Reqayê Dêrezorê? Ew grûpê çekdar biraya min dibe ku hikûmeta Sûrî weke leşkerê xwe anî mantiqê her ewha hêza Sûriyeyê Demokrat ku mewcûd e ewanê ku Mantiqê himayet dikin, wanê ku sîlah destê wan e, wanê ku berê şer kirine, pêwîstî ku wê mantiqê biparêze. Yani li beramber wan grûpê şervan, yani ez bêjim sîlahê her diya wê wek hev giran bê yani. Yani ji bo çi wê ji ber komelek çekdar xwe bidine alî. Talema ew mentiqa 32 kîlometr, êdî vana li dervî 32 kîlometr şer dikin. Heqa kîvanî tebîî heye ku bergiriya xwe bikin. Yanî şer bikin. Wa nema di mentiqa 32 dua de ye, hemû şirûtê rêkeftinê pêk anîne. Fa ev tiştê ku dibe, ev e tiştekî dervî îtîfaqiyata ye. Ev ya bi rastî jî êdî wadih e, mesele tethîr irqî ye, mesele rakirina Kurdan li ser xakê wan. Baş. Doktor li gel min bimîne, ez carek din ez ê vegerim cem te. Birêz Mihemed, çima rêkeftina agirbestê neçû serî bi ser neket? Birêz Mihemed, eger tu dengê min dikî, pirsa min ew bû, çima rêkeftina agirbestê ya ku hatibû ragihandin bi ser neket? Şer heta niha berdewam e. Baş e. Destpêkê de silav û rêz ji we re û hemî karmendên televîzyona we re, her wiha silav ji mêvanê te re. Bi rastî berî her tiştî rêkeftinên dibin li ser zemînê, berî her tiştekî dibe ku îrade vîn hebe ku karîbin cîbicî bikin ser erdê. Li cihê mixabiniyê hêzek wek Amerîkî em bêjin dema rêkeftina dideyne yan em bêjin Rûsî rêkeftina dideynin, ev rêkeftina nakê tev de jî li ser zemînê cîbicî nabibin. Ev tê wateya ku ew îrada dewelî tine ye ku ew agirbestek bi tevahî li ser serê Sûriye hemikî deynin. Tê wateya ku berjewendiyên wa ê ku ê heger em bêjin dewletên wan yan berjewendiyên taybet ê van dewletên zilhêz ê ku di Sûriya de xwedî bandor li li ser hêzên çekdar ew tê wê wateyê ku ew bi xwe jî berjewendiyê xwe yî kesane pêk tînin beriya ku vegerin li ser erdê ev kesên ku berevaniyek bi rastî di ber va kesên ku têne têne kuştin yan têne penaberkirin ya ev bajar û bajarokên ku têne wêrankirin. Ev jî hemî jî tê ku miletê Kurd îro bêhtirî wana kê piştî neh sala şer ê ku berjewendiya xwe dibe qurbaniya berjewendiya dewletên ku dixwazin berjewendiyê xwe li ser xwîna miletê Kurd pêk bînin. Baş e çima rejîma Esed bêrol e tevî ku em bêjin çekdarên xwe, hêzên xwe şandin wan deveran? Çima şer bi Qesedê re nakin? Wek hûn dizanin yanî hêzên çekdar ê opozisyonê em bêjin ê rejîma Sûrî ew hêzekî leşker wek em bêjin nobedarên sînorî ne ew hêzên pêvê tiştek ew çekên giran di dest wan kê de tune ne nikarin berevaniyê bikin. Divê ev hêzên tundrew ê ku bi alîkariya desthilatdariya Tirkî ku alîkar e bi wan re piştevan e ji wan re bi hêzên xurt In li ser van çekdarên Sûrî, ev leşkerên Sûrî ku em dibînin wana dîl dikin, wana dibin. Ev jî yek ji wêna ye ku tê ku bi xwe nîzama rejîma Sûrî bi xwe jî ew îrade li cem tune ye ku ew rêkeftina xwe bibe serî, bibe serî ya bi şiklekî em bêjin cidî re jî de ku karîbe alîkariyê bike. Baş e. Doktor Kawa, eger heye ku şandina hêzên Rejîma Esed ji bo wan herêmên ku biryara Qesedê jê were vekişandin eger heye ku pîlanek be, muamerek be yan jî rêkeftineke nehênî be di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyeyê de. Yanî bi rastî heta niha tişt gelek diyar nînin yanî. Rêkeftinekî sirrî heye Amerîkî Rûsiyê Êdî piştî wê Amerîkî Tirkiye, piştî wê Amerîkî Rûsî Tirkiye. Her ewha li gel leşkerê Rûs leşkerê Sûriye jî hatiye. Leşkerê Sûriye dî li Reqa û li li Minbic û li Kobanê û li Qamişlî û Amûde û Dirbasiye êdî belav bûye û hatiye Til Temir jî belav bûye. Lê bi karê xwe ranabe yan jî sîlahekî giran nanîye yanî sîlahê wan doşkan û kilanşînkof in û Û vedikişin jî yanî. Wek niha li çekhalê me jî gotiye wa diyar e diyar e ku tehemula şer bi grûpê çekdar re nakin yanî. Ev jî tiştekî ew e. Lê li gor rêkeftina wan nabe êrîşî ser van bê kirin ber ku vana dibin hîmayetekî Rûsî jî den. Bi rastî jî Tirk êdî gelek çavsoriyekî gelekî mezin dikin. Yanî îro jî min tesrîhek Erdogan dî got êdî piştî tekîd bûn û PYD kişiya 32 kîlometre wan got ku yebdû innehu vekişiyan sê kîlometre. Davutoglu dibêje ê me vekişin venekişin bê hermê mentiqa xwe ya amin çêkin hermê dagîr bikin. Hermê îhtîlal bikin. Yani êdî bi Girê Spî heta Serîkanê ne razî ne. Yani diyar e diyar e. bikin. Bi rastî jî timahî etma yani etmaekî Tirkî di era erdê Kurdistana Sûrî gişî de ye ku giştikî bixe bin destê xwe de lê em bi hêvî ne ku raya giştî cîhanî vê tiştî reda bike û tiştê gelek kêfxweş bû îro Kongreya Amerî Meclis Niwab li Amerîkî yanî Encûmena Nûnera Amerîkî. Kongres, di kongres de. Na, Encûmena Nûneran. Ya di kongres de, belê. Belê. Him seza li ser Tirkiyeyê sepandin û him danpêdan bi komkujiya Ermeniya kir. Ev jî derbekî gelekî mezin bû li pişta wan de. Çawa bandorê li ser Tirkiye bike doktor? Bandora gelek mezin li ser wan kir, rastexwe emla wan da ket û bêtir jî tekîd kirin li ser malbata Erdogan û perê wan. Yanî ew dibê esasê perê wan bizanibin, pere ji ku anîn û çiqas perê wan hene û yanî serê rejîmê kirine amanc ji xwe re û her ewha uqubatnî mezin li ser Halkbank, Benga Hikûmî Merkezî ew jî li ser danîne. Eva destpêk bû. Lê hîna gelek ew ê dî hene. Amerîkiya jî bi eşkere ji tirkar gotî eger hat û zêdeyî îtîfaqê çûn Em amade ne cezayên qurstir li ser Tirka bisepînin. Baş. Birêz Mihemed, qonaxa piştî vekişana Qesedê wê çi be? Bi rastî ew qonaxa piştî vekişandina Qesedê heta niha ne diyar e. Ew rêkeftinên ku çê dibin weke em dizanin di navbera eger me dît di navbera Amerîkiya û Tirka de yan di navbera Rûsa û Tirka de Ta niha jî tiştekî fermî nayê diyarkirin. Ew tiştên bilav dibin li ser ragihandinê, ew çend xalên pênc şeş xalên ku hatin ragihandin, bi rastî ew xal jî wek me berê niha jî da xuyakirin, me şirove kir ji gelek ciyan re me digot, ew xalê hanakê ne tenê ne, lê xalên xalên veşartî di bin maseya de hatine emzekirin, ew xalê ku têne cîkirin. Tê diyarkirin îro heta niha piştî ew piştî ew dexta Amerîkî ku li Tirka dikir ji bo êrîş neke ev navçeyên navçeyên Kurdî piştî vekişandina Qesedê jî ku ragihand bi şiklekî fermî ew daxuyaniya wan a hate hat belavkirin wek Rûsa jî da diyarkirin û Tirk jî dibêjin lê tevlî vê jî hemû jî Tirk berdewam in di êrîşê xwe de. Tirk berdewam in di va êrîşa de ji ber ku Tirk berî her tiştî armanca wan e kê tinebûna gelê Kurd e, ne tinebûna Qesedê ye. Divê em Kurd zanîbin. Baş e Tirkiye ew çiraya kesk, ew glopa kesk ji kê standiye birêz Mihemed? Tirkiye ew dawal axdar, ew çiraya kesk ji kê standiye heta ku berdewamî di êrîşên xwe de tîne? Berê me destpêkê de got ew ew çira kesk ya got standiye bê goman ne ji Amerîkiya standiye ji Rûsiya standiye ji ber ku em tev de dizanin dema wexta Amerîkî heger nerazî bin ji van kiryarên dewleta Tirkî Amerîkî dikarin di navbera di navbera saetekê de vê mijarê çareser Nehêle. Vekişandina vekişandina hêzên Amerîkî destpêkê de ew çira kesk bû ji dewleta Tirkî re ku derbas bibe ya di dûa ew ew di tiştên daxuyaniyên Trump serokkomarê ê ê Amerîkî ku rojane dide diyar dike ku ew jî çirek kesk e ji wan re ku ti carî berevaniyê di ber miletê Kurd de nakin. Kurd ew bi xwe dikarin çareser bikin, êrî ew kêşeya xwe di navbera xwe û Tirkan de çareser bikin. Lê nabêjin îro miletekî Kurd di navçeyek navçeyek Kurdî ev neh salan e dijî di bin aramiyê de me ta dît yanî destpêkê de ji Efrînê dest pê Kiriya çavdêriya Rûsî de bû, Efrîn we çawa ew xwe kişandin, çira kesk dane dane Tirka ku derbas bûbûn, îro jî eynî wê nayê jî ne ne eynî wê li vê derê li navçeyên Kurdî jî Amerîkiya jî ew çira daye Tirkiye. Tirkiya bi xwe jî dizane yanî heger Amerîkî Amerîkî pabend bin bi ew rêkeftina nav xwe û Tirka de Amerîkî Kî dikare ew wê dextê, wê fişarê li hikûmeta Tirkî bike, dikare wê bisekinîne di di bi kêmî saetekê jî yanî. Belê. Doktor Kawa, li ser mijara Komîta Destûrî wek em zanin ku îro civiyan ew 150 endamên ku di Komîta Destûrî de wê karibin çi bikin di ji bo dema hestiyar ya Sûriyê tê re derbas dibe bi giştî û Rojavayê Kurdistanê şerê ku li wê derê çêdibe. Bi rastî mucered komîta destûrî rûnişt û li hev rûniştin yani eva qonaxekî nû yê di dîroka Sûriyê de nû hêdî hêdî çareseriya muşkila Sûrî ber bi çareseriyekî siyasî dibe here. Ew reşenûsekî destûrê bê nivîsandin. Ez dibêjim di xîlalê şeş mehan de dibe ku temam bibe. Ew piştî şeş mehan ew ê şeş mehê dî heye. Yanî ew li feterat belkî baş nê bîra min çawa ye. Yanî xelk amade bin ji bo referandum ser bikin. Piştî ku destûr hat referandum ser bû hate qebûlkirin. Îdî li gorî wê destûrê wê hilbijardin çêbibin. Ew jî fitrak zemenî heye. Ew hilbijardin çêbibe êdî meseleyê Sûrî çareseriyekî siyasî tê kirin. Lê ev sal û nîva di xîlalê vê sal û nîvê de wek bi mil bi mil bi nivîsandina destûrê re û bi referandumê re gelek tiştê dî dibê çareser bibin. Yek jê dibê agirbest hebe, erê yek dibê jê dibê agirbest hebe, şer bê rawestandin, êdî korîdorê mirovayetî dibê vebin, alîkarî bo xelkê were, zîndanên siyasî bêne berdan, êdî dest pê bibe hêdî hêdî ew dibê nû avakirin, îadet emar dest pê bibe û ber bi halekî aşitî de ber bi qonaxa talî a vî şerê Sûrî de me biçin. Baş e doktor, li gor destûrê divê hêzên biyanî derkevin. Ew hêzên biyanî wê çawa derkevin? Yanî em bêjin rejîm yan jî opozîsyon wê pabendiyê bi wê yekê bikin? Ema rejîm ne leşkerekî ecnebî ye. Lê li gor mada 22 54 êdî hemû leşkerên beyanî divê ku ji Sûrî derkevin. Ew leşkerê beyanî ku Sûrî wan dawe nekirî bi şeklek fermî werin ser xaka Sûrî, ew jî leşkerê Amerîkî ne û leşkerê Tirk in. Ewana dê ku derkevin. Amerîkî amadebûna xwe dan xwe yanî kirin û derketin. Lê carek dî vegeriyan dîtin ku mesele bêtir şûna xwe ji Îranî ya rivala kir û ji rejîmê û Rûsa rivala kir. Carek dî vegeriya. Yanî ew bi xwe rastî jî wek lîstikekê bû. Yanî merov nema zanî çawa bû. Gelo ew tewafuqekî Rûsî Amerîkî bû san kirin. Xwestin yanî Mentiqa Rojhilatê Furat helekî nû bidin meselê. Leşker leşkerê yanî wek bê Amerîkî himayekî emnî bide destê Rûsa û bide destê leşkerê Sûrî û Tirkan jî razî bike beşek ji erdê Rojavayê Kurdistan wek em bêjin Luqme ew da Tirkan yanî rewş li rojhilatî Furat êdî ji bin wê seytera Qesedê derxist, îhtîkara Qesedê di mentiqê dişkenand û lilesef yanî Qesed sê mubadere hebûn Qesedê qebûl nekirin. Doktor em ê berdewam bes niha nûçeyeke lezgîn gihîştiye ber destê me belê temaşevanê hêja nûçeya lezgîn ji Til Temirê ye li gor ajansa Hawar dibêje ku 200 hezar kes derbeder bûne piştî ku ajansa Hawar ragihand ku artêşa rejîmê xalên xwe berdan û jê vekişiyan. Metirsî hene ku grûpên çekdar komkujiyan li Til Temrê pêk bînin. Carek din ez ê dubare bikim ku ajansa Hawar ya ser bi PYD'ê ve ragihandiye ku xalên çavdêriyê yên ku artêşa rejîmê hatine valakirin ji aliyê rejîmê ve jê vekişiyane, di encamê de 200 hezar kes ji Til Temrê derbeder bûne û metirsî ji derbasbûna grûpên çekdar û pêkanîna komkujiyan li wê derê heye. Birêz Mihemed nûçeya me lezgîn te bihîst di vê demê de niha çarenivîsa Til Temrê wê çawa be? Bi rastî dibe ev berpirsyare ya sereke ya ev dewletên ku îro di bi rastî cihê wanakê di di Sûrî de heye, bêhtirî wanakê di navçeyên Kurdî de ew ber ev dewlet wek mîna Amerîkî yan bêjin Rûsî ev berpirsyar in di ber ber va êrîşa de. Min beriya niha got yanî ew dikarin vê êrîşê rawestênin lê mixabin dibe ku ew jî pîlanên wa hene. Ew dibe ku ew ew rêkeftinên wan di bin masa de hene. Me dît yanî ew em di komîta destûrî ya li li rûniştiye dibe berî her tiştî zemînek pêk were ew zemîn dibe rawestina rawestandina şer were rawestandin. Berûvajî wê nake mixabin em dibînin hîna ta niha jî rejîma Tirkiyeyê, dewleta Tirkiyeyê heta niha berdewam dike. Berdewam e di di vaniya hêz êrîşî em bêjin Serêkaniyê dikin ya îro êrîşî Til Demirê dikin. Rastî jî ev jî cihê mixabiniyê ye. Di vê wateya ku ew dibe ku miletê Kurd hemî navçeyên Kurdî wêran bikin. Heker bi şiklekî cidî ev ev hêzê hana nerawestin li ser rewşa bajar dibe ku dibe ku dibe ku komkujiyek yan bêjin em bêjin cinosaydek nû pêk were. Ya di dûa wek nerîn em dibêjin yanî ev bêhtirî wana kê ev kesên kesên îro ê ê nûnerên Kurd nûnerên Kurd berpirsyariya wa ye ku bi cidî ser rawestin li hemberî ev kesên di komîtên destûrê de dikarîbin wê de Gavekê bavêjin berî ku ew gavên destûrî dest pê bibin, guftugoyên destûrî pê bibin, berî her tiştî ev rêkeftinê ku hatine danîn pêk werin ya di dûa yan ew fişarekê bikin ew divê ku ev danûstandinên destûrî werin rawestandin heta zemînek pêk were, zemînek were Baş e birêz çêbibin. Mihemed rêkeftina ku te behs kirî ku te amaje kirî, te bi nav kirî ku di bin masan de ye di Yanî wekû di bin tawlan de ye. Ew rekeftin wê heta ku derê berdewam be. Yanî Tiltemir va niha me dît ku nûçeya lezgîn gihîştiye ber destê me ku 200,000 kes hema ji Tiltemirê derbeder bûne. Ew heta li Tiltemirê wê bisekinin yan wê berdewam bin? Û heta ku derê wê herin? Min min berî niha got me ew mabesta rejîma Tirka û mabesta hêzên tendraw ê ku îro di bin bi navê xwe bi nav dikin bi navê opozisyona Sûrî ew û Tirk ew û Tirk berjewendiyê wanan ya bêjin her du digihêne hevdu di pêkanîna cinosaydeke dijî Kurda dijî ew ciyên Kurda tê de. Ew nasekinên beriya niha gelek caran dibêjin digo Qamişlo jê Daye lê em dibêjin ne Qamişlo tenê ye yanî ew bi destê wan were hêzên Tirkî bi destê wan nakê werin wê ne tenê wê Til Temrê wê derbasî Dirbêsiyê bibin wê derbasî Amûdê bibin ta Qamişlo jî tevlî rejîmê em dibînin ew rêkeftin çêbûye ew leşkerên leşkerên Sûrî çûne ser sînor ciyê xwe girtine ala xwe hildane tevlî wilo jî rejîma Tirkî berdewam e di êrîşê xwe de ev tê wateya tê wate ku dewleta Tirkî ew ew berdewam e ku navçeyên Kurdî tine bike, demografiyekê çêbike ji ber ku em tev de dizanin êrîşa em bêjin ew kêşeya gelek mezin mesela penaberan e li cem me ku kesên penaber çûn û bi zehmetî gelek zehmetiyek zor bi bi salan ji wan dibin ku ev ev kesên penaber vegerin cihê xwe. Ev ev dixwazin mabesta wan jê va Kurda ji ciyê wan akê dexin, mile bajarên Kurdî ji ciyê wan akê vala bikin. Ev ev bi rastî ev bi rastî planek gelek mezin e ser Kurda. Divê em Kurd hayedar bin, divê em Kurd a ji xwe hebin, divê em Kurd şiyar Baş e birêz Mihemed, baş e. Ev tê piştî vê na mesele destûrî jî dive ku em berdewam bin, dive ku fişarek mezin ji hêzên Kurdî, tevgera siyasî, tevgera Kurdî, Divê were kirin bi zûtirîn dem de ji ber ku Tirkî berdewam e. Tirkî nasekine ne bi rêkeftina ev tê wateya ku Rûs û Amerkî û Tirk bi hev dû re rêkeftin danîne ku va navçiya vala bikin. Ev tenê wateya kirina tê ji vê nakê pêve em ti wateya nabînin. Doktor Kawa, me dît ku nûçeya lezgîn 200,000 kes di di yek demijmêrê de ji Til Temrê derbeder dibin. Divê Kurd çi bikin? Di vê dema hestiyar de yan jî êdî tişt bi destê Kurdan wê were der yan jî bi destê Kurdan derketiye. Yanî Kurd wê çi bike? Kurd îro îro sîlah deng dike. Yanî qewet deng dike. Îro berjewendiyên mezin rola xwe dilîze. Yanî Kurd li ber sîlahê Tirkiye û li ber sîlahê Rûsya û ber sîlahê Amerîkî û leşkerê ew ê Yanî biraya min anha wê çi bike yanî? Bi rastî jî Kurdistan wilo bi vî hawî heger ku Tirk ewha berdewam bikin û parastinekî navnetewî nebe, Kurdistana Sûrî giştî ber metirsiyekî gelekî mezin e. Yanî bi rastî Kurd divê dawa bikin êdî Kurdistana Sûrî têkeve bin himayekî dewlî. Nekeve bin himayekî dewlî, diyar e Tirk rehet nasekinin û wê Tirk derbas bibin. Ne bes li. Serêk ne bes Serêkaniyê û Girê Spî û Til Temir, wê derbas bin bên Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo û Dêrik û wê bên Xabûr jî derbas kin wek ku ehdafê xwe diyar kiribûn gotibû em li sînorê Iraqê jî nasekinin. Wê herin Şingalê wê bêne Mûsilê. Yanî Kurdistana Iraqê bi xwe wê têxin bin metirsiyekî gelekî mezin. Gelek spas Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha ji Qamişlo Yasanas Mihemed Ebdî gelek spas ji bo beşdarbûna we.